Li Diyarbekirê ji sala 1908 û bi vir ve ye xizmeta muzîka Kurdî tê kirin. Aranjorê bi navê Sedat Karataş di 15 saliya xwe de li stûdyoyekê wekî sazbend dest bi kar kiriye û di 18 saliya xwe de biryar daye ku karê aranjoriyê bike. Karataş bi derfetên xwe yên kêm stûdyo ava kiriye û 37 salin tenê xizmeta hunera Kurdî dike. Karataş hem li Bakurê Kurdistanê hem li bajarên Tirkiyeyê wekî aranjorekî zana tê naskirin û di nav hunermendên Kurd de wekî navnîşana yekemîn tê tercih kirin. Derin İstanbul, Ankara, İzmir, wan derê xwar xeba dikin, derin stûdyoya pir ûra perîşan dibin, şerpeze dibin. Li otêla dimînin û bi pey sazbenda dikevin. Bir roja bi hefta maliyeta stûdyoya wira pir zêde ye. Sedat Karataş diyar dike ku ew di kar û barê xizmetkirinê de tenê berjewendiyên mirovperweriyê esas digire. Lewra stranbêjekî ku di şerê Sûriyê de mexdûr bûye û li derve maye, ev çend mehin jiyana xwe di vê stûdyoyê de dimeşîne. Stranbêjê bi navê Murat Yıldırım hem qala mexdûriya xwe dike, hem jî bi derfetên ku Karataş dane wî karê xwe yê muzîkê dewam dike. Em pir perîşan bûn. Em gişm em li wê hatin dunyayê Xwedê Teala me li wê dunyayê çî kir, xwelikger îjî em nikarin cî kirinê. Yani amana çî kin ha, nîvmeriv bûn ha ew. Em karin cî kî dinyayê xwe çî bikin, ne mimkûn ha. Evimi surda yıktılar benim başıma. Aranjorê navdar digel çêkirina klîban û derxistina albûman mamostetiya temburvaniyê jî dike. Ji ber vê yekê jî newayên ku ji tembûra wî belav dibin li ser tora înternetê jî ji aliyê bi hezaran kesan ve tên guhdarî kirin. Karataş diyar dike ku ew bi derfetên xwe yên kêm hem dixwaze xizmeta gelê xwe bike hem xizmeta muzîka Kurdî bike. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbekir.